Bînerên hêja ev ji bermahiyên belafirên bê mirov yên ku doh berê xwe dabûn bargeha Amerîkayê ya li bajarê Hesekê ya bi navê Qesrikê ku wek tê zanîn ew bargeha serbazî ya hêzên Amerîkayê ye ku li bajarê Hesekê ye. Do di destên sibehê de derdora saet di dan de derdora çar belafirên bê mirov ku ji aliyê Îranê ve weke tê zanîn ku şer di navbera Îran û Amerîkayê de ye. Îran jî hewl dide ku hemû bargehên serbazî yên Amerîkayê bike armanca êrîşên xwe. Yek ji wan bergehan bargeha Qesrikê bû ku wek hûn van dîmenan dibînin ev ji bermahiyên belafirên do derdora çar belafiran bûn yên bê mirov bûn ku berê xwe dabûn bargeha Amerîkayê ya li gundê Qesrikê weke tê zanîn li bajarê Hesekê bû lê her çar jî hatine xwarê. Ev jî ya hatiye xwarê li bajarê Til Temrê ye ku wek hûn van dîmenan dibînin ji bermahiyên belafirên bê mirov yên li gorî tê zanîn ku yê Îranê ne. Li vir şahidê bûyerê heye ez ê jê bigirim ew li vir hûn çawa bûn? Baş in saxî. Niha ev ji bermahiyên ew belafirên ku hatin teqandin. Belê. Çawa bû? Saet çend bû? Saet di do kêm ribek nîvê şevê deng hat teyarê ê miseyer bûn. Saet di du kêm ribekek li Hemra ket komîna Şehîdviyan 5 deqa 10 deqa û fecirî. Ew yek jî ser ya Hesekê gundê Tilmesas ket. Ya siya li ser ya Qamişlo nêzî Tiltemir nêzîka Micbelê ket. Selamet bûn hûn? Selamet bûn. Medenî sivîl selamet bûn elhamdulillah. Belê gelek spas ji bo we. Sağ ol. Jixwe ev şahidê bûyerê ye wê yekê dibêje, dibêje li gorî ku wan dîtiye sê belafir ku ji vir ji ber bajarê Til Temrê re berê xwe didan bargeha Qesirkê ya Amerîkayê lê ji aliyê berevaniya wê bargehê ve hatine xwarê. Li gorî agahiyên di dest me de ew çar belafir hatine xistin. Yek ji wan jî ku niha hûn dibînin ji bermahiyên wê ne li bajarê Til Temrê hatiye xwarê. Her wiha dibe ku ji perçeyên herî biçûk ev mabin hêzên ewlekariyê ew perçeyên mezin birine ji bo silametiya xelkê ye.